John Nicolabos, berpirsê UNHCR li Iraqê ji Bexdayê mîvanê min e. Bi xêr hatî. Min hez kir vê bizanibim, dema mesela em derbasî kampan dibin, piraniya xelkê dibêjin min bi xwe dîtine, alîkariyên xwarinê yan jî erzaq li ser wan hatine birîn, di raportê de jî niha hebû. Çima ew alîkariya ku we berê pêşkêş dikir êdî nayê pêşkêşkirin? Destpêk rêkê bidin ku ez rêzê li nîgeraniyên xelkê penaber bigirim. Ez min digel gelek şowan axiviye ez dibînim ku wan gelek arîşe hene û hindek kêşe û pirsgirêk hene bûne berbest li ber deman ku xorakê bi dest vebînin. Lê weke her ajanseke din ya ser bi Neteweyên Yekgirtî li Iraqê û li seranserê cîhanê bernameyê xorakê cîhanî ku beriya niha piştîwanî dida penabera û awara bi rastî dawî bi wê alîkariyê aniye. Em dibînîn ku li seranserî cîhanê xelk û ajans hewl didin hevkariya gelek navçeyên din bikin weke Bangladeş, Ukrayna û welatên din yên ku qeyranên mirovî hene û bi rastî niha parekê kêmtir ji bo Iraqê tête terxankirin û pêdivî UNHCR û WFP û ajansên din yên Neteweyên Yekgirtî zêdetir serçawe û çavkaniyên darayî kom bikin da ku em jî bikarin yarmetiyên mirovî zêdetir bigehînîn û xizmetguzariyên zêdetir berhev bikin. Birêz Boz, min dîtine yanî meselen min çûye gelek kes dîtine. Meselen alîkarî digihê filan malê nagihê filan malê. Yanî dibêjin ew alîkariya kêm ku tê belavkirin jî bi edalet nayê belavkirin. Nizanim hûn çiqas kontrol dikin, hûn çavdêriya belavkirina alîkariyê dikin yan na? Yanî ew alîkariya kêm ku tê belavkirin jî digihê hinekan nagihê hinekan. Sebeb çi ye? Me hindek standardên gelek rûn û zelal hene li ser wê çendê ka em ê alîkariya kê bikin bo ew xêzanên ku dayik tenê heye û zilam nîne û gelek zarok hene bi rastî wan pêdivî zêdetir bi alîkariya heye em alîkariya zêdetir dideyne wan û ew Ew xêzanên ku bab heye û dayik nîne gelek zarok hene em alîkarî didin wan jî çunke em dizanin van pêwîstiya wan bi zêdetir bi alîkariyê heye herwiha ew kesên ku kem endam in yan jî xwedî pêdiviyên taybet in em dizanin ku bi wan gelek zehmet e xwe bi xudan bikin. Bi vê çendê em zêdetir alîkariyan pêşkêşî wan dikin. Em weke ajansên Neteweyên Hevgirtî bi standartên gelek erênî û baş tev digerin û pêdivî ye em bawerî bi hevbeşên xwe bikin û pêk ve xizmeta wan kesa bikin ya ku zêdetirî her kesî pêdivî bi vê xizmetê heye û ev alîkariya ku dihête pêşkêşkirin bo penaberan û bi diyarîkirî penaberên Sûrî ew ên ku ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatine mêvandarîkirin û hatine li xwe girtin, bi rastî alîkariya ji wan re tête pêşkêşkirin, me hewl daye ku bihête berdewamîdan û nehête guherîn. Aha, meselen di raporta me de niha hebû, nexweş hene, kêm endam hene, malbat nikare pereyên tixtor û dermanan bide. UN çi dike ji bo wan nexweşan? Yanî planeke we, programeke we heye ji bo dermankirina wan kesan? Penaber û pêdiviya bi rastî penaberan yên li Herêma Kurdistanê destê wan digihe hemû xizmetguzariyên tenduristiyê û çavdêriya Saxlemiya zarokan, Em destxweşiyê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin bo vê çendê. Ev xizmetguzariyet berdest in bo zaroyên Sûriyan û dihêne çavdêrîkirin û em jî digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê kar dikin, bi taybetî jî kertê tenduristiyê. Da ku ev xizmetguzarî bihên dabînkirin bi awayekî baştir. Niha hindek xelk daxwaz dikin ku bo maweyekê dirêj û bo nexweşiyên dirêjxayen piştgîriya wan bête kirin û xizmetguzariyên tenduristiyên taybet bi wan tên bêne dabînkirin. Em li ser vê yekê kar dikin û hewl dên bizanin ka di nava Iraqê de yan jî li derve Iraqê eger pêdivî be em bikarîn çi bikin bo van kesên van daxwaziyan dikin yên ku pêdiviya wan bi çareseriyê heye li derveyî welatî. Tiştek ev ev girîng e yanî min jî dixwest pirsa vê yekê bikim. Gelek nexweş hene dermankirina wan li vir tune ye. Pêwîst e biçin derve. Ew ê çi bikin? Biçin serî li ku derê bidin? Çawa xwe bigihînin we ji bo ku hûn bibin alîkar? Nizanim hûn dibin alîkar yan na ji bo derxistina wan. Weke nexweşên Kurdan pêdiviye destpêkê biçine nexweşxaneyên giştî ku li dervey kempan e, di nava bajaran de ne, li nava şaroçkeyan de ne, li seranserî Kurdistana Iraqê ev xestexaneyên giştî hene û eger pêdiviyan bi çaresereke taybet bû yan jî neştergeriyekê bû ku li nexweşxaneyên giştî nebû yan em ê digel saziyên xêrxwazî de biaxivin û bizanin kanê aye ew dê bikarin li nexweşxaneyên taybet di nava Iraqê de vê çareseriyê dabîn bikin an ne û eger nebû em dikarin wan nexweşên ku baredoxê wan gelek metirsîdar e bi veguhazîn bo hindek welatên din wekû Emrîka, Keneda, welatên Ewropî, Ustralya. Em bi rastî jimareka gelek kêm ya wan nexweşên ku nexweşiya wan gelek metirsîdar e dişînin derve bo van welata da ku li wê derê çaresera guncav werbigirin. Lê bi rastî jimara wan gelekî kêm e û ew in ew ên ku keysa wan gelekî metirsîdar e. Birêz Birêz John Nicola Boz yanî gotin hate ser mesela nexweşan. Gelek nexweş serî li UN didin vê derê, gazinan dikin, dibêjin kesek bersiva me nade. Yanî diçin pêşiya deriyê UN radiwestin, telefon dikin, mesaj dişînin, UN bersiva wan nade. Di vî warî de gazinên wan hene, hêvî dikim bi rastî hûn bikaribin bixwazin vir kontrol bikin, bipirsin çima bersiva nexweşan û telefonên wan nadin. Em hemû şiyanên xwe bi kar dihînin da ku welam û bersiva her dawakariyekê bideyne ve. Bi rastî ciyawazî heye di navbera bersivdana daxwaziyan û dabînkirina daxwaziyan. Hindek caran bi rastî em di pêgehekî de nîne Ku daxwaza penaberan bersiv bidin, çunke hindek caran me ew ser çawên darayî nîne, me ew xizmetguzarî nîne da ku wê daxwazê cêbicî bikin û wan tişta ji wan re dabîn bikin yên ku wan divên. Lê tiştek heye divê li bîra me bî. Penaberên Sûrî di nava hikûmeta Herêma Kurdistanê de bi hembêzeke vekirî hatine wergirtin û pêşwazî lê hatiye kirin ji aliyê hikûmetê û ji aliyê xelkî ve. Bi rastî bi şêwazekê yeksan her wek ku hevwelatiyên Herêma Kurdistanê serederî digel hatiye kirin. Eger tu li rewşa penaberan li seranserî cîhanê binerî, penaberên Sûrî yên ku li Herêma Kurdistanê ne bi rastî rewşa wan li penaberên gelek welatên din zor baştir e. Weke penaberên li Efrîqa hene yan jî li welatên Latîn heye. Hindek penaberên din jî hene yên Sûrî li Lubnan, li Urdin, renge li Tirkiya jî pêdiviyê em seyr yan jî binêrîn ka çi hatiye kirin ku xizmeteke mezin ji aliyê hikûmet û xelkê Kurdî ve hatiye kirin da ku van penaberan weke xelkê xwe werbigirin û hemû pêdawîstî ji wan re dabîn kirine xizmetguzarî. Baş e ji ber ku em rû bi rûyî pirsgirêkên wan bin bi rastî yanî em wesîleyek in ku dengên wan bigihînin we em weke pirekê ne ji ber vê yekê jî em dizanin êşa wan çi ye yanî diçin dibêjin UN bersiva me nade tu wek berpirsê yekem yê UN yanî yê penaberanî li vê derê hêvî dikim tu kontrol bikî. Tiştekî din birêz John min hez kir vê bizanim îadet tewtîn. Ku daxwaza her koçberekî Kurd e yan jî Sûrî ye li vê derê yanî şandina penaberan ji bo welatê sêyem gelek penaber dixwazin ji bo biçin welatekî din yê sêyem. Hûn kesekî ji vê derê dişînin derve? Zor spas ku tu bûye kenaleke peywendiyê di navbera me û penaberan de. Bi rastî ez dikarim bêjim ku me senterên taybet hene ku penaber dikarin serdana wan bikin. Me çendîn grûp hene taybetên bi danûstandinan û li vekolînan. Em Her ro hemû rojê weke tîm van penaberan dibînin û heman daxwazî û gileyî û gazinde li me têne kirin. Lê pêdivî em bizanin ku bi rastî weke penaberên Sûrî divêtin ev gazinde bihêne çareserkirin yên ku wan heyîn û ew hatine têkelkirin digel civaka Herêma Kurdistanê de. Lê hê jî tişt maye ku em dikarin bikin. Û divê ew jî bihête zanîn ku me hindek sinûr hene li dabînkirina xizmetguzariyên me. Bêguman em herdem yarmetiya penaberan didin da ku vegerin welatê xwe lê tenê bi yek merc dema ku rewşa welatê wan rewşeke selamet be û we biketin ku ev penabere bi selametî vegerin û jiyana xwe bi şikomendane li wê derê bibene ser û bi selamet bin, wê demê em ê piştgîriyê li Sûriyan û penaberên din bikin da ku vegerin welatê xwe. Lê mixabin wek ku em hemû dizanin rewşa Sûriyê niha bi taybetî jî li bakurê wî welatî bi awayekî ye ku ya selamet niye û bi kêr wê çendê nayetin ku penaber bawekê şikomendane vegerin. Ber wê çendê niha bi rastî demê wê çendê niye lê rojekê bi piştîvaniya Xwedê hêvîdar in ku ev berdox çêbe û vegerin. Gelek gelek penaber hene 10 sal in 12 sal in li vê derê ne. Li ser îqama salane dimînin. Lê li welatekî din bin ew penaber di nava pênc salan, heyşt salan, heft salan de dibin hemwelatiyên wî welatî. Her ev ê bi vî awahî bin kesên ku li vir dimînin îqama salane bistînin yanî hûn nafikirin li vir meselen îqameyên dirêj bistînin yan jî kêmanî bibin hemwelatî? Biryara pêdana îqamê li destê hikûmetê de ye. Ev tişt beriya niha çêbû, çendîn sal beriya niha li çend saleka beriya niha li Tenzanya çêbû dema ku penaber li Rojavayê Efrîqa çûne wê derê. Ev biryare di destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de ne. Her wiha di destê hikûmeta federalî ya Iraqê de ne ku ew bi xwe biryar bidin eger wan bixwazin ku nasnameya Iraqî bidine penaberên di nav Iraqê de. Bi rastî ev biryare di destê neteweyên êkgirtî danîne. Em dikarin rawêjê ji wan re bidin lê bi rastî em nikarin biryaran ji wan re dabîn bikin yan jî diyarî bikin. Dubare dikim ku hemû yan jî zorbeya penaberan daxwaz dikin vegerin welatê xwe lê bi rastî pêdivî ye bardox di guncav bin da ku ew jî bikarin bi selametî û bi şikomendî vegerin û li wê derê mala xwe ava bikin dest bi jiyaneke nû bikin. Di heman demê de pêdivî ye kaxezên xwe nû bikin, biçin serdana daîre û fermangehên peywendîdar weke asayîşê, weke daîra niştecêbûnê bikin û moleta niştecêbûnê ya penaberiyê nû bikin û min divê ji daxwaz ji Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmetê bi giştî bikim ku li vî karê berdewam bin û ez destxweşiyê li wan dikim bi rastî ku kareke baş kiriye bo hemû penaberan ku kaxezên wan yên yasayî yên dirist hebin da ku bikarin bi awayekê yasayî di nava Herêma Kurdistanê de bimînin heta ku vedigerine welatê xwe. Gelekî spas. Jean Nicolas Boz, berpirsê Komîsyona Bilind ya Koçberan ya Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî, UNHCR, ji li Iraqê. Ji Bexdayê mêvanê min. Zor spas, zor spas.